danûsandinên cinefê tanaha bi fermî dest pê nekirine. Tevî kar û hewldanên şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriyê Stîvan Dîmistora û tevgera wî di navbera her du aliyên rigberî û rejîmê de û tevî têkilî û hewldanên Emerîkî û ên Rûsî da guhaman danûsandinan birêve bibin. Lêka kî berpirs e û kî gunehkar e? Her şandeyek aliyê din tawanbar dike. Rejim dixwaze siyaseta şewitandina zemînê di jî bajar û navçeyên dervî kontrola xwe pêk bîne û ew yek bi alîkariya hevalbendê xwe yê sereke Rûsya û wiha di tobarana wan deveran de berdewam e. Di dema goserokê şandeya wê Beşar El Ceferî diyar kir go rejim amadeye da go agirbestekê pêk bîne, milîşiyên Şîî ên Hizbullah û ên Îranî û Iraqî di dorpêça sivîlan de berdewam in. Û li gorî goşgotinên şandeya rejîmê tê xuyakirin go rejîma Esed dê her xalekê di civînan de istiqlal bike da govan danûsandinan têk bibe. Çimkî di dema dawiyê de hêzên wê li ser zemînê û bi alîkariya hêzên Rûsî û Firokeyên wê pêşketinên mezin li gundewarên Helebê û Lazikiyê bidest xistiye û wisa dê alavên zextê di dest rejîmê de xurtir bibin. يعني انا للاسف يا اخ كمال لا املك بندقيه تصل الى السخوي جالي خذ الشاندي الركبري راستي قالك فشارا جالي ناف نتويتي بتايبت جالي امريكا و جو او وك بشتغر جركبريا سوريرا دهات ناسكرن وتفي هيفي مزن او بشتغريا نتوين يكبوي ولاتن هافالين جلي سوري لتانها ريجيم تنيشان خيره واريني ندايا ديار كرن و هلوستا پشتگری آناو نتوی جرکبریه را نجوالاهیه که هاتیه چمکی گو جغرافیه که مزن جزمین سوریه ده دست هزین رکبریه دیه به تایبت لحلب و گندوارینوه و شامه و اوجی جعالیه خوده هول ده بریه گشی مجارین کریزا مروواهی و دورپیچکرین سویلان گنگشو چاره سر بکه و پشت را خالیم و گوهستن سیاسی جی ورن هوله. Dîmistora jî tanaha la hewla wela quwwa. Çimkî tiştekî berçav û erênî bi dest nexistiye bi kêmanî mijarên agirbestê û derbaskirina alîkariyên mirovahî bo sivîlên dorpêçkirî. Tevî wan xalan û wan kêmaniyan lê hêvî bi serketina danûsandinan û dawîkirina cenga Sûriyê hîn li meydanê ne.